ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Kî ye şahid? Şahid ew e ku tişt çavê xwe dîtî û tê dibe şahid heqê wê de. Şehîd çima şahid e? Şehîd şahidê ciyê xwe yê cennetê ji ber wî qasî şahid e. Şehîd şahidê yekîtiya Xuda ye. Şehîd şahidê herba navbeyna îman û kufrê ye. Şehîd şahidê mucadela Muhemmedî ku li hember şeytana tê kir. Ji ber wê şehîdê me şahidê me ne elhemdulillah. Bikevne rêçê şeytana re. Ya de ku xwe bêxne koşekî de û destê xwe bêxne dunya û ji vê dawa ezîz biqerin heyf û me bê. Ew şehîd wê hêdî mehzûn bibin. Lakin wextê ku em sadiq bin, rast bin, ala ku ji wan mayî, sancaxa ku ji wan mayî em ê rajmê bilind bikin, pêş re bidin, ji destê pey xwe re bidin.